هێزە رژیمە سووریە بە فرۆکێن عەزمانی êriş li ser bingehên hêzên YPG li Hesekê kirî bû. Piştî alozîya çendîn rojan bi alîkariya Rûsya şerê di navbera YPG û hêzên rejîma Sûriye hatiye rawestan. Nizam çemberkirî ji her alî jî çemberkirî. Zaten me noqteyê wan stendin pir ji noqteyê ji kelîseyê bûr di ê berî dê me stendiye. Me aliyê xwêran jî çember kiriye. Em ketine xwêran de bes me çember kiriye zêdebûn çemberbûnê. Li aliyê neşwa jî çi noqteyê dîfa wetanî jî me girtin. Xelkên xwecihî acizbûna xwe tînin ser ziman û dibêjin rejîma Sûriye bi hemû hêza xwe êriş li ser herêmê me kiriye. An had hundirê bajarê Hesekê dimim di nav herbê dimim xeta emamî dimim bi her tiştî li me dixin nîzam bi sawarîxê xal me dixe bi medafiê me ji kewka davê millet û bi teyaratê qesf dike serî hevalê me û heya an havayê dengê şer jî belkî telaqatê we jî. Piştî îlankirina agiribestiya demkî encamên êrişên firokên ezmanî zelal dibe û gorê raportên nexweşxaneyên herêmê piraniya birîndaran zarokin. Divê şerê Hesekê hetan heta 20 mehê tiştê me nas kir dora 24 kes me wesxandine şehîd ketine eskerî û medenî ne 5 zarok me dîtin me xwe anîne hinek ji wan medfeî bûn malbatek bû pişmervê hevdû bûn. Yek jî ji wan mermî serê debû teleqe bû ka qenas bû. Êrişên bi firokên ezmanî li herêma Hesekê bûye sedema kuştina gelek sevilan û malbatên li Hesekê dibêjin wexta êrişan dest pê kir zarokê me li derve lîstikê xwe dikirin. كنا قاعدين ببيتنا فجأة اجتنا قذيفة. ام مالا خوا بوین دمه بمبا دست بکرین. 5 کس جمع کشتن و کشامل جی نهاد روشک نباش ده نخوشخانه ام دخوازیم بزانین کوکی بر پرسوان کریارانه ما اساد دخوازه تقینه لسر زاروکین خواه بکه هیوی دارم بمبا لسر مالاوی بپقه هیوی دارم دلوی وکیه ما بشاوته. Piştî êrişên gelê giran li herêmê Hesekê agirbestîk demkî hatî bû îlan kirin û xelkê herêmê hew didin ku dest pê jiyanek normal bikin. Lê belê tirsa herî mezin ya xelkên xwecihî ka heta kengê agirbestiya demkiyê berdewam be. Ara Macar, Dengê Amerîka.